Hemû ol û yasa li cîhanê bi tevahî derbasbûna bê destûr û molet ji bo nav malekê red dikin û ji destpêka jiyana mirov de li ser rûyê zemînê mirov bergiriyê di ber mala xwe de dike, berku ji dema ku mal tenê şikeftek di binê çiyakekî de bû ku mala mirov cihê jiyana wî ya taybet e û sînorê maf û berevaniya wî ya sereke ye û tê de nehîniyên jiyana xwe diparêze û bi azadî li gel malbata xwe dijî. Di madeya duwazdan ya Ragihandina Navdewletî ji bo Mafê Mirovan de, her wiha madeya hîvdan ji Peymana Navdewletî de xalek heye dibêje, Nabe tu kes destîwerdaneke kontrolkirinê ji mirovekî dî re bike di jiyana wî ya taybet de ya malbata wî ya mala wî û ji mafê her mirovekî ye di rewşek wiha de ku ji aliyê yasayê ve bê parastin eger hat û ziyanek raserî mala wî hat. Bêhtiriya yasayên navxweyî jî yên welatan xalek heye dibêje nabe tu kes derbasî rêz û hurmeta maleke dî bibe û binpê bike ku pîroziya malê azadiya kesayetiya mirov diparêze. Di madeya 557an de ji yasayên sizadanê li Sûriyê li gor mersûmê 148 yê sala 1949an de û serrastkirinên wê, Her kesek derbasî maleke dî yan sînorê wê malê bibe bê destûra xwediyê wê avahiyê ne kêmî dema şeş heyvan tê zindankirin. Lê bi mercê ku xwedanên malê wê yekê red bike û bigihîne desthilatdarên dadwerî. Çekdarên desthilata ferzkirî ya PYD'ê ku bi zora çekan û erêkirin û radestkirina rejîma Esed xwe li Rojavayê Kurdistanê kirin desthilat, ne tenê nikarîbûn malên welatiyan wekû desthilat biparêzin, Lê berovajî vê yekê bûn yek ji metirsiyan li ser wan malan ku berê welatiyên ku ji malên xwe ji ber kiryarên wan û nexweşkirina jiyana welatiyan derketin ber bi koçberî û penaberiyê nikarîbûn malê xwe vala bihêlin ta desteser nekin, niha jî bi awayekî bêrêz û ji bo ku xendeqên şikestina xwe bikolin di rêkên zirav de yên taxên bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji nişka ve di hewşê malan de derdikevin bê destûr û molet yan jî agadarî. Tevî şikestina PYD'ê ya eşkere li Efrînê, niha hemû bûyer û kiryarên destpêkî yên li wî bajarî kiribûn, li bajarên dî yên Rojavayê Kurdistanê tên dûbarekirin. Li bajarê Amûdê jî bihara borî ve PYD'ê dest bi kolandina xendeqan kiriye û berdewam in li ser wê yekê piştî rûdana du bûyerên diltezîn ji ber wan xendeqên ku ne tenê li derdora bajar tên kolan lê li nava taxan jî dikolin. Di gulana borî de zarokekî li bajarê Amûdê di xendeqekê de ji xendeqên PYD'ê jiyana xwe ji dest da ku piştî kolandina wan xendeqan ew xendeq bi ava baranê hatibûn dagirtin û bû egera jiyanjidestdana zarokekî û piştî wê bûyerê bi demek nedirêj zarokekî dî li heman bajarî bû qurbaniya paşguhkirin û sivkayetiya PYD'ê bi canê welatiyan. Niha jî prosa kolandina xendeqan ji aliyê PYD'ê ve berdewam e. Ji dereke taybet ji bajarê Amûdê ji Arkê re ragihand ku PYD'ê ji golana borî ve di kolanê paş mala wan de dest bi kolandina xendeqan kiriye û ji ber ku ew dever zemîneke çandiniyê bû mîna bêhtiriya deveran li Amûdê ew kolan hatibû rawestandin lê piştî ku gihiştibûn nikmala heman jêderê. Wê jêderê got ku çekdarên PYD'ê di bin malan de jî kolandinê dikin û beriya du rojan çekdarên PYD'ê di berdewamiya kolandina xendeqê de û ji nişka ve û bê agadarkirina wê malê di hewşa wan de derketin. Bi awayekî normal xwediyên wê malê ew kiryar red kirin lê çekdarên PYD'ê gefa çekan li wan kirin û çek di rûyê wan de bilind kirin û gef li wan kirin ku wan sergom bikin û mala wan desteser bikin. Wê jêdera taybet ya Arkê got ku ew çekdarên PYD'ê ji mala wan vekişiyan û piştre berpirsekî wan hat û mamê jêdera me li gel xwe anî ta ew pirsgirêk bi aştiyane bê çareserkirin. Lê piştî wê bûyerê, careke dî du çekdarên PYD'ê ji bajarê Qamişlo yê nêzîkî Amûdê hatin heman malê û gotin ku ew ê kolandinê berdewam bikin û axê ji mala wan derxin. Piştre û di dema êvarî de hêzeke mezin ya çekdarî ya PYD'ê girtin ser heman malê û yek ji kadroyên PYD'ê xwe gihand endamên malê û ew agedar kirin ku tu axaftinê nekin ji ber ku PYD'ê biryar daye eger her rêgiriyek ji aliyê wê malbatê ve bê kirin wê raserî tedbîrên sezadanê bên. Jêdera Arkê ku keçeke di temenekî ne mezin de ye, amade bû ji bo eşkerekirina navê xwe. Lê ji bo parastina wê, Ark nexwest navê wê eşkere bike, bi taybet ku PYD'ê gefek taybet li wê keça çalakvan kiribû û bi zarava gefê gotibûnê ku ew hemû zanyariyan li ser çalakî û lêvegera wê ya siyasî dizanin ku ew keç endameke di ofîsa ragihandina aliyekî siyasî dûrî siyasetên PYD'ê de ku PYD wê yekê bi xiyanetê bi nav dike. PYD bi kolandina xendeqan ne tenê bêrêzî li malê welatiyan dike, lê rewşeke tirsê li deverê dirust dike û zengilê destpêkirina şerekî mîna Efrînê li bajarê dî yên Rojavayê Kurdistanê lê dide û welatiyên ku ta niha koçber nebûbûn ji ber leşkeriya wan ya neçarî û têkdana prosa xwendinê û nearamî û nepaqijî û têkçûna rewşê ji hemû aliyan ve di serdema desthilata PYD'ê de niha wê ji tirsa rûdana şerekî koçber bibin û bi wê yekê PYD proja rejîmê bi serkeftin bi cih dike. PYD di bin dirûşma parastina xak û namûs û jiyana welatiyan hemû kiryarên xwe yên ne rewa li ser welatiyan ferz dike û ta niha ji bilî têkdan û wêraniyê bi ser deverê de neanî. Û ji bilî xwîna ciwanan ya ku di şerekî bêserûber de rijand wekû berdewamî ji projeyê pkk re niha jî hemû hewlên xwe dike ta beşdariyê di şerê Idlibê de hevdemî kolandina xendeqan ji bo rûbirûbûna egera rûdana şerekî li deverê dike ku lojîk dibêje eger tu amadekariya şer dike ciwanên deverê ji xaka wan dûr nexe ta berevaniyê di ber xaka xwe dibikin. Şêrîn Kîlo.